Li herêma Dêra Zorê Hêzên Sûriya Demokrat bi armanca jinavbirina şaneyên DAIŞ'ê ên razayî dest bi operasyoneke serbazî kirin û di derbarî vê operasyonê ya ku di panzdehê Gulanê de dest pê kiribû û piştî sê rojan hate bidawîkirin, Fermandariya HSD li bajarokê Şedadê kongirekî rojnamevanî li dar xist. Di kongreyê de Fermandarê HSD Dijwar Heleb ragihand ku hêzên wan karîn di rûbera 180 kîlometr di kurahiya deşta Dêra Zorê de bi ferehiya 80 kîlometran 42 terorîstan dîl bigirin li gel desteserkirina tevahiya çek û cebilxaneya ku di dest wan de bû. Çeteyên DAIŞ'ê cih cih cuda xeleyên wan li nav gel de çalakiyên ku pêk tînin, gelek çete, gelek alavên wan, çekên wan me desteser kirin. Çekên wan ê ku hatine desteserkirin nêzî 40 33 qilêş, hinek birn û sîlehên çeşîtên wan cuda hatin girtin. Hinek tûlenên wan ê ku di hundir çûlê de, çûla di şîşa de hatin desteserkirin. Gelek alavên wan, pêdiviyên wan ê jiyanî hatin desteserkirin. Me çetê ku hatine girtin nêzî 42 çete hatin girtin. Ew dîmenên çeta jî ê em ê li ser vê ew ê parve bikin. Piştî ji navbirina DAIŞ'ê HSD di wê baweriyê de bû ku dê şaneyên razayê yên girêdayî DAIŞ'ê dest bi êrîşên xwekujî bikin. Ji lewma jî operasyona HSD'ê ya li dijî şaneyên DAIŞ'ê dest pê kir. Aryan Qamişlo fermandara HSD'ê jî dibêje ku destêwerdana gelek dewletên herêmî di palpiştiya van şaneyên terorî de heye û bi gotina wê gelek ji terorîstên ku di operasyonê de hatine girtin bi nasname biyanî ne. Di hundirê mantiqa Dêrezorê ji ber ku gelek dewlet li ser wê lîstoka din ava kirin, dixwazin wan insana bidin şolandin di riya pera de çi em bêjin alî dewlet dewlet nîzamê bi Cebhet Nesra bû, Dir'er Firat bû, DAIŞ bû. Evana di hundirê vê mantiqê de dixwazin wa eşîra wî gelê hanê bidin şolandin. Ji bo yekê ê ku hatin girtin gelek ji mantiqê bûn, gelek jî derve mantiqê bûn. Mero dikare bibêje. Ê ku bi çetar e, ê ku bi sîlah hatine girtin, li ser vî esasî hatine girtin. Em ti kesî nagirin dervî însanekî yanî sûcî wî tune be em nagirin. Illa ser sûc be em digirin. Di operasyona ku HSD bir rêve bir ji bo jinavbirina şaneyên terorî li herêma Dêra Zorê 5000 şervanên Hêzên Sûriya Demokrat beşdar bûbûn û li gorî fermandariya HSD dê operasyonên jinavbirina şaneyên terorî dewam bikin ta ku ew tevahiya herêmê ji terorê paqij bikin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Şedadî.